Evna hemû jî bi rastî dihêlin ku dil lê bixê, kehreba dil ji hevdû dixê û pir cara pir cara evna jî hatine nivîsandin di wêjeya textoriyê de, di edeb tibî de yanî piştî qehrekê celta çêbûye. Na evna xuya ye, evna jî û evna jî mîkanîzmê wê yê ilmî hene yanî evna jî sedî sed e yanî tu bi xwe zanî wextê nexweş aciz dibe katekolamîn dikeve nav xwînê de adrenalîn û adrenalîn evna jî damara teng dikin, damara teng dikin. Eger berê pirsgirêkê damara hebin fe pir pir yanî hesan e ku celtekê pêr çê bikin yan pirsgirêk ne. Belê. Rast. Ekrem Xelîl dibêje tenawul dewa lilkolesterol medel heyat hel emr meqbûl? Dermanê kolesterol bêguman ana em didina nexweşê xwe. Emr meqbûl wextê pirsgirêkên nexweş dine. Yani kolesterol ev nifşê nû ji ji dermanên ku kolesterol dadixin statînat in. Ew na jî heme bi rastî metabolîzma wa diriya keze kezebê de ye. Kezebê de ye. SGPT bilind dikin. Ev na jî bi rastî nexweş di hiş xwe hebî. Nexweşin hene pirsgirêkê wana êşê wa êşê muskulê dil çê dikin. Yani alam adaliyê hemî çê dikin. Ev na jî ev na ev na gotine bin ev her tê pirsgirêk gotine bin nexweş kare bibê bê bes divê wek mişter gotî va pişkinînê kezebê kontrol bike her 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 dem û dem. Belê. Derwîş Ebdulezîz dibêje hel irtifa sikir ew niqsehu lehu tesîr ala lqelb? Bilindbûna şekir li ser dil bi rastî pirsgirêkên dil heme pê ve girêdayî. Bilindbûna şekir nexweşê dil xort dike. Yani êgo nexweş êgo şekir tê hebin nexweşê ku tên cem me di 40 salî de 35 salî de bi rastî me dîtina celta bar çêbûye pir kes ji wana bi rastî jiyana xwe ji dest daye û gelek kes tên cem me jî em wana bi rastî rizgar dikin jiyana we qestere çêdikin encûl war çêdikin û damarê gotê girtin vedibin. Pir girîng e pir girîng e nexweşê şekir ne wek Ti nexweşiyê diye divê heş xwe hebê. Nexweşiyê şekir divê şekerê xwe kontrol bike. Nexweşiyê şekir divê A1C, şekerê A1C yani xuda bi demil glukozî kontrol bike. Nexweşiyê şekir divê kolesterol û va tiştê xwe nexweşiyê şekir divê bimeşê. Nexweşiyê şekir berî her kesî divê aspirîn bibe. Yani di temenê herî ciwan û xort de rastî divê aspirîn bê divê heş xwe hebê. Yani gava pêşî ku şekir pêşeka xwe tavejê damarê dil Koronerê arterî, damarê dil bi rastî berî her tiştî, berî her kesî bac û xûgiyê şekir didin yanî. Yanî fatorê didin, fatorê didin. Belê. Va divê yek rastî derkeve ji xwe bê pir giring e bi rastî ya. Rast e. Mistefa Osê dibêje spor şûna aspirînê ye. Erê. Silavê min silavê min Mistefa Osê tê bike spas spas saet xweş. Spor giring e pir giring e. Spor pir giring e. Kesê ku pirsgirêkên damarê dil tune bin, karê sporê bike û aspirîn nebe û kesê ku pirsgirêkê dil hebin wê aspirînê bibe û wê sporê jî bike bi rastî. Spor gelekî giring e. Spor ji bo damara giring e. Spor bi rastî dermanê herî giring em ji nexweşê xwe dibêjin. Nexweşê ku rûnê û dirêjkirî bê ev nexweş bêguman 100% wê bi nexweşiyê derkeve. Wextê xwîn neçê û nebe, wextê xwînê liv û tevgera xwînê tune be, xwîn bi xwe ditewirê, gilok çê dibin û xwîn hêdî hêdî bi rastî damara digire. Ev na pirsgirêka herî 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 giring e û ev na jî dixwe zanê ana di welatê pêşketî de ev bûye pirsgirêk. Jiyana wa xweş bûye. Sporê belê. Yarê sporê erebê wa çêbûne, çikê wa çêbûne kes nema dibêje beşek ji beşek ji milet bi rastî îro ana li Qamişlo jî derdikevin, dimeşin, sporê dikin. Bi rastî ev jî wek dîsa jî ev pirsgirêkek kesayetî ye tu nikarî vêna jî bi rastî tiştekî Belê, rast e. Fehed Tîşê dibêje ماذا يجب على المريض الذي خضع لعملية قلب المفتوح أن يتناول إذا كان ممنوع من أدوية الأتروفاستاتين؟ Silavê me tê li Doktor Fehed bike bêguman Doktor Fehed jî Silav û yek rêz ji bo Fehed. yek ji qurbanên vê nexweşiyê ye wîna jî berî çend salekî bi rastî damarê xwe guhertî. Rewşa wîna baş e. Eger pirsgirêkên yanî pirsgirêkên hebin pirsgirêkên wî ji pişt va dermana hebe bi rastî divê were guhertin. Ana Sê çar nifşê dermanê statîn hene. Carna hineka min dine nexweş de li wan nayên hin ketî li wan tê. Divê biguherînê li gor xwe bibînê. Dermanê kolesterol bibê pir baş e. Vêca wextê pirsgirêk yer çê bibin ew jî vêca weke dibêjê. الضرورات تبيح المحظورات وەک بەلێ. چ بکەین یانی ئەم نکار ئەو ناژی پێ بەگرێ دایەت پێ بژە هەش خۆ هەبێ زانبێ چی لێ تێ چی لێ نایێ. بەلێ دلو دلو دبێژێ من سنتين سويت عملية حطوا لي شبكة وأعاني وأعاني من وجع أحيانا في الصدر وألم في القدمين. ألم في القدمين نظام شكل پێ هەیە تنە وجع في الصدر ئەڤ ناژێ پێویستە شوارە ئەم تشتی نوو چێ بکەی پشکنینە نوو چێ بکەی وێنە وێنەیە دل بکێشێ ئیکۆ چێ بکێ stress test بێ چێ بکێ اختبار جهد دلۆ اختبار جهد چێ بکێ ئەگەر دەما ژێرە چێ بکن دەما stress test ژێرە چێ بکن ئەگەر سینگاوی شەها یان گوهارتن کەتن ECG دا دڤێ قەستەرە ژنوورە چێ بکێ دووبارە بکێ. بەلێ رۆژدا هەژار دبێژێ دکتۆر شو علاج مقاومة الانسولين؟ خۆ تێ پرسگرێک نەژمرە نزانم ئەv ناژی پرسگرێکە بڕاستێ نا پرسگرێکە وەختێ مقاومة ئەنسولین هەبێ پرسگرێکە دێ هەرێ دێ هەرێ دەرمانە بێ هەرێ حەبا ببێ لبا ببێ لبا لبێ گو ئەسپرین دادەخن چارە تونە یانی. بەلێ. ئەڤنا مشکلەیە بڕاستی ئەڤنا کێمە بێگومان کێمە یعنی سەدی دهێ ملیۆنە سەدی بەلکی یەکە یعنی بەس پرسگرێکە ئەڤنا خودێ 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 ئالیکار بژێر. المجتمع المدني الكردي في أوروبا دبيجي متى يتم أخذ قرار عمل جراحي قلب مفتوح من قبل الطبيب؟ ئانا ئەم قەستەرە چێ دکەین نەخۆشارە الجەمە تەبعەن بێگومان پیڤانên me hene pîvan û pîverê me hene SYNTAX score heye li gor vê SYNTAXê em em nexweş biryarê distênin ev nexweş wê bi rasora pirsgirêka wî çareser bibe çandina rasora di damarê xwînê de vekirina şerayîna bi çandina rasora yan jî bi guhertina damaran em damara ji lingê wî dibin xwîn xwîn xwînhêner yanî xwînhêner werî û damarekî ji singê em dibin yanî xwînbirekî em şiryankî dibin û biriya xwînbir û xwînhênera re em damarî diguherînin ev na jî pirsgirêkek zanistî ye em biryarê distênin lê ez te dibêjim dema ku dema ku sê damar bin çar damar bin dema ku nexweş xort bê nemezin bê 60 salî bê 65 salî bê şekir pêrtine bê sistbûn di dilê wî de tine dilê wî ne zeîf bê nexweş em dişênin bi rastî em dişênin ciraha yani neştergîriya dil yani guhestina damarên dil û ji bilî vêna jî damarek bê du damar bin rasorek do lazim bin ev na em dixwazin nexweş bi rastî bi rasora pirsgirêk çareser bikin. Nexweşê xort nexweşê xort em naxwazin wa bişêna neştergiriya dil ciraha em dibêjin bera bi rasora em temenê wî çiqa dirêj bikin baş e dû bire êdî karê ji xwe re neştergiriyê bike yan jî damarê xwe biguherîne. Belê. Cegerxwîn Timo, êvara we baş, silav û rêz ji bo we. Hejar Têlo dibêje hel er-rejîm yusebeb du'f fil qelb? Er-rejîm erê rejîmeke hişk û tund e bêguman wek te gotî yanî we dil jî dil jî naçar bi bi mînerala heye, bi vîtamîna heye. Wextê nexweş kete wê çikê Kexekîsiyê çê dibe bêguman dil zeîf dibe erê a metabolîzm bandoreke negatîf li ser dil dike û dil jî weke çi endam hebe bêguman hemû tişt jê pêwîst e. Tev oksîjen jê pêwîst e, mîneral, vîtamîn hemû jê pêwîst in. Em na jî bi rastî divê hej vê pirsgirêkê hebe. بله جولان الياس دبيجي اليوم عملت تحاليل واختبارات كامل طلع عندي كوليسترول تصد وسهو حفت شو الإجراء وما هو الوقت تەمەن چ قاسە تەمەن چ قاسە شەکر هەیە تەمەن چ قاسە از نزا والله نادر شيخ موسى يوسف بيجي مميع الدم هل يجب علينا استعماله يومي؟ سەر پرسگرێکە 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 پێشی چ بوو؟ دبێژێ من ئیرۆ تەحلیل چێکردە گولان ئەو کولسترۆل جەمی 237 دەرکەتیە. ئەم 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 کۆلسترۆلێ گشتی ئەم نەما پشتا خۆ پێگرێتن ئەم HDL و LDL چێ ئەف گرنگە کەمە HDL کۆلسترۆلێ فێدەیە و LDL کۆلسترۆلێ زەڕەرە یعنی LDL ئەو ئەو گرنگی مەلا یعنی سینۆرێ واناش مەر گرنگن 135 نەگەلکی بلندە نەخۆش بڕاستی ئەم بژن. Demeke dirêj em wî rojî bigire li ser dohn tiştê wî li virde wirde xwe dûrî dohn bike mehekê ji xwe re dikaribê bimeşê, xwe re sporê bike pir baş bê. Em karin aspirînî jî bidinê de wê kêlîkê de û piştî mehekê piştî mehekê em karibin jê re dîsa pişkinîna dubare bikin. Eger daketibê ji xwe em nadinê de. Eger daneket wilo ma wek min ji te re gotî ji me re giring e LDL ne kolesterolê giştî. LDL û HDL. LDL got dibin ser sedî re bê pirsgirêka çê dike û HDL jî got dibin 40 re bê bi rastî pirsgirêka çê dike. Ev ne pir girîngî ji me re. Mihemed Îsam Derwîş belê. Tu pirsê dibê ya dido دبيجي ممي نادر دبيجي مميع الدم هل يجب علينا استعماله يومي مميعات انه هالروج قرق بخي مثلا كاسبرين وارف جبوش جبوش يعني جبوش بخي يعني اگر نه خوش بين بس پێویست نینە بخوێ ئەبنا بە بەرانە ئەبنا گوتن ژێر نابێ چێ نابێ بخوێ یعنی دەبێ دەبێ پرسگرێکە هەم گازن هەبن دەبێ نەخۆشی هەبن تشت نەبن ئەما ولو ژرابە ممیعاتە بخۆی کەس کەسی ولو نەگوتی ئەبنا چێ نابێ بێگومان بەس پرسگرێکێکێدا درەوشەکێدا نەخۆشی شەکر و 50 ساڵ پشتی 50 ساڵی بڕاستی 45 ساڵی ئەم بێژنەوە ئەسپرینێکی بن پر گرنگەش بۆ خۆپاراستنێک نەخۆشی دامات. ئەو ژی گۆ یەکی گۆ مەعدای نا نە ساغلەم بێ وێ نەزیفێ چێکێ گەرەک نەبێ ژی ئەرێ. نابێ وێ خولکێ مەعدەی خولکێ وێ خوێنوشاندنێ چێکێت مەعدەیدا پرسگرێکە پر دواشێت ئەرێ. محمد عصام دبێژێ أسباب كسرة الجلطات القامشلو. ئەسباب ئەڤنا پرسگرێکەک ئێکۆلۆژیە بێگومان لێکۆلینەک ژێر دبێ ئەڤنا تەندروستیەن جیهانێ ئەڤنا رێکخستن تەندروستی جیهانێ ئەڤنا براستی یعنی ئامارێن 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 جدی پسپۆری پیشەیی ژێرە دبن یعنی میهنی بن دبێ پێرابن گەلەک دەما کریزادا دنیای ژی پرسگرێکێ نەجەڵتاتەنێ پرسگرێکێ پەنجەشێرێ زێدە بووە پرسگرێکێ نەخۆشیە سینگێ زێدە بووە بێگومان وەک تیژی زانێت ڕەوشە شەڕ و جەنگ شەڕ و جەنگێدا ڕەوشە مەدا ئانا پرسگرێکە دی ڕۆژئاوا چێ بووە بەری چەند ساڵێکی ئەبێ گۆ ئەب شەواتگەهێ ئێگۆ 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 مازۆت چێت کرد ئێگۆ نەفت چێت کردن ڕاستی ئەب دوێ ڕۆژادا دەکات ڕاستی ئەتمۆسفێرا مە حەمە تەڤ گەماری دکرد یعنی ئەڤ تشتێ گۆ نەلازم ژی دبخوزانێ یعنی خوتێ شەوتێنن فێریەتێن شەوتانە ڕاستی گەلەک گەلەک غازێ ئێگۆ پرسگرێکاش نەخۆش رەشێ دکن ئێگۆ جەو خرا دکن ئێگۆ ئۆکسجینێ کێم دکن ئێگۆ غازێ CO2 زێدە دکن بەڕاستی ئەڤناژ حەمە پرسگرێکێش دڕە چێ دکن سینگەر چێ دکن و نەخۆشیە دل نەتەی نەخۆشیە دل پەنجەشێرێ ژی چێ دکن بەلکی بەلێ. پەنجەشێرێ پر زێدە بووە جەمە جەمە زێدە بووە ئەڤناژی گرێدایێ ئێکەلۆژیا بە ژینگەهێ بە بەڕاستی ئەڤ هۆکارێن گۆ گۆ ئەتمۆسفێرا مە حەمەکێ گەمار دکن و قڕێژ دکن بەڕاستی و ئەو هەوا پاقژ و چیک نکارێ وکت بێژت هەناسە ناکێ ئەڤناژی پرسگرێکێ وێنە پرسگرێکێن دیژی هەنە پرسگرێکێن ئابووری هەنە پرسگرێکێن جڤاکی هەنە دڕ شامە دە خۆزانێ یعنی جڤاک شەر دەکەتیە بەلا بووە هەژاری بەلەنگازی زێدە بووە پرسگرێکێن ماڵباتێ زاروارە یعنی حتا گایە پرسگرێکێن سنجی و ڕەوشتی و ئەخلاقی ئەبنا حەمژی ئەبنا ئەبنا یعنی حەمە بەرهەمێن کریزێن جەنگ و شەڕێنە گۆ ئەف پشتێن چێکردن ڕاستیژی جهێ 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 دلئێشیە. ڕاستە. جگەرخوین تەمت بێژێ هل لقاح كورونا له تأثير على القلب؟ لقاح كورونا نا بس پرسگرێک محمد عیس پرسگرێک ئەرێ ئانا طبعا بێگومان لقاحە کۆرۆنا ژی گەلک گەلک فابریکە وا دەردخن دنیایدا وەک دەزانێت تا پێنج یعنی چاوکانیە هەنا هەنێک جوانە پرسگرێک شێکردنە پرسگرێکی شنە پرسگرێکێن دەبێژن نەخۆشن ئێگۆ برنە جەڵتەن بوار چێکردنە شنە ولو هەنە یعنی خوین تێ تەوراندن ئەو ژی میکانیزمای وەک میکانیزما کۆرۆنایە ئەv گرێدایە بێجا گرێدایە بە ئیمۆنۆسیستێما لاشی دمێنێ نە؟ بێجا ئەv ناژی بەڕاستی ئەv نالی کۆلینەکە درێژێر دەبێ حتا ڕۆژە هێ ئەv هاتیە مەسەلەن پشتڕاست نەبووە پشتڕاست نەبووە بە شێوەیەکی فەرمی و ئەبنا کاربێ وەک تزانێ یانی بگورم وەک تزانێ یانی ئەv ڤاکسینا کۆرۆنا یانی تەمەنی وێنا دو ساڵن یانی ساید ئێفێکتی وێنا باندۆرێ وی نێگاتیڤ لەسەر لاش و لەسەر مرۆڤە و لەسەر نەخۆشیە گۆچێت کێ هێ بڕاستی گەلەک گۆشەیەن تاری هەنا. û nehatine xuyakirin, diyar nebûn, evna jî pêwîstî bi lêkolînên dirêj hene û demdirêj hene. Belê. Îsam محمد عصام ديسا دبيجي لماذا أكثر عمليات القلب المفتوح عرضة لأمراض الكلاوي؟ Na tişkî wilo tune ye. Nexweşiyên dil ê ku damara ji wan diperênin, gurçikê wana disekinin wek min got, sist dibin yanî qusûr tiliyê bar çêdibin. Evna tişkî wilo tune ye. Bes wextê dil sist dibe, wextê qusûr qelb çêdibe. Dil sist dibe, bêguman kardiyak ew kêm dibe, nîtaja wî kêm dibe, berhemê avêtina xwînê kêm dibe. Evna bandoreke negatîf li ser gurçika dike û hêdî hêdî kreatînî bilind dibe li cem nexweş. Bes pirsgirêkên bêguman nexweşin hene 5%, 10 ê ku neştergîriya dil çê dikin, ê ku rewşa we xira dibe, ê ku evna jî girêdaye bi sedemên ku berî neştergîrî çêkire, berî emeliyê çêkire. Yanî nexweş bi xwe pirsgirêkê wî şeker hene, nexweş bi xwe kreatînî li ser sînorê herî bilind e, nexweş bi xwe temenê wî dirêj e. Erê parçek beşek ji va nexweş e, rêjeyek ji va nexweş e pirsgirêkên gurçikê ne tenê gurçikê bi wan çêdibin, ê hemî endamê dil baş çêdibin. Bêhtir ji wana ê ku bêhtir endamê herî hestiyar e gurçik e, a sistbûnek tê de çêdibe, bes ne bi hemî kesan e û ne bi nexweşiyê dibe. Carna nexweşên em ji wan qesta re çêdikin, ew madde zelîl, ew omnîpak ku min dine nexweş e, ew na bi xwe pirsgirêkê ji gurçika çêdike ji ber ku di riya gurçika tê derdikeve pirsgirêka li tevna gurçikê çêdike, nesîcil kulewî. Belê. Tê dike û kreatîn bilind dike. Belê, diyaka jî cemoyê seretana kezebê ye û rebûl cemoyê çêbûye û berî demekê bi koronayê hê jî bi koronayê hê jî safî nebûye dibê gelekî dixtan bilind dibe û dilê min gelek lê didê. Aha, evna temenê we nizanim pirsgirêkê evna pêwîst e doktorê nexweşiyê dil wê bibîne taybetmendî bi nexweşiyê dil evna ECG jê lazim e îko dil jê lazim e pir girîng e wezîfe em bêjê ka dilê wê na çawa ye ferah bûwa dilê wê na stûr bûwa dilê wê çawa ye sist e nesist e dil çiqas kar dike evna pir girîng e wextê me nas kir jî wek pişkinînên giştî jî ji xwe çêbike û bêguman pişkinîna herî giring ya kreatînîna gurçika çêbike û gor vêna wê derman jêr ê danîn dibêjin pirsgirêka wê çareser bibe heke. Belê dibêje serê tilhê me dibê tilhê min şîn dibin û ala tûl cemidîne. Ev bêguman korona ketiye. Ev najî vêca tilhê dest û ling şîn dibin xwîn bêhtir naçê wana yan jî pirsgirêka korona ew na zêde kiriye carna sistbûna henasa dil yanî qusûr tenefusî û qusûr qelb vana çê dike ji ber ku oksîjîn kêm dibe ve diliyê dest û ling şîn dibin rastî netîceya kêmbûna oksîjînê yan jî carna spazm çê dibin damarê dawiya diliya de ê ling û dist spazm çê dibin spazmê xwînbira çê dibin çê dibin ve pirsgirêka çê dibin. Belê. Nadir Şêxmûs dibêje keyfiyet mualecet semaket dem hel ew teberruع bê dem hunake edwiye? Ana nexweş ku nexweşiyê wî tune bin, kesê ku hemoglobîn li cem wî bilind bê, gereke her dem û dem tiştekî bide, xwînê bide erê. Xwe bexş bike xwîna xwe. Dema ev yek ya di do karibê dermanê xwînê rehm bikin jî bidê wê baştir bê û bê guman dev çixare berdê şî halo jî çixare zixwe ew jî hokareke ku xwînê tîr dike û meş xwe bimeşê sporê çê bike ev na yanî ev rênimayên giştî ku em karibin nexweşê xwe re pêşkêş bikin. عدنان حسين دبيجي تحياتي دكتورنا الغالي أنا لما أشوف الدكتور أرتاح نفسيا سؤالي عن سبب ارتفاع الضغط المفاجئ. والله ضغط مفاجئ. ئەگەر خودی ژن بێ بەلکی ژناوی نا دەختای بلند دەخت مفاجئ دەخت مفاجئ نینە بەس جارنا ڕۆ تۆڕۆفن يعني جارنا بێگومان طبعا ڕەوشا گوتێ دەهەی ئەف يعني ئەف قەحر و شتێ ئەف نا دەختێ بلند دەکرد مەکەم سەر گوتی میکانیزماوی خویایە یان ما بلند دەبن. بلێ. بەس نەخۆش تێ دەمایەن دەختاوە نە بشکل مفاجئ بشکل مفاجئ تێ کەشف کردن يعني خویا دەبێ دیار دەبێ تێ دەستنیشان کردن بەس. Yanî bêhtirîn nexweşê me berê biware, tansiyon biware yan jî ber ku ser guhê xwe re avêtine, yan jî tu carî nepîvandine, yan jî ji wan re negiring e, yan jî ditirsihin. Carekê wê pirsgirêkek çêdibe dextayê ê cem dexta me 20 e xwe doktor tiştek me vanî bi hema ji nişkê ve wilo çêbû xwe ne ji nişkê ve ya. Kun berê çêbû. û heger carek da ji nişkê ve yeke emrî 20 salî 30 salî bilind bû ti pirsgirêk tune. Yani tansiyona laş girêdayî bi rewşa derûniya ya nexweş ve girêdayî ye. Ew jî zindiye diçê û tê damarin, teng dibin, spazm war çê dibe, dil lê dixê pir. Ev na heme tiştekî normal e dibêjin. Carekî du cara tansiyon bilind dibe, ev ne nayê wê wateyê ku nexweş tansiyon pê re. Divê bi rastî xwe kontrol bike. Şêweyekî pêk. Belê. Roj de Hejar dibêje Doktor النسبة الطبيعية لفيتامين دي سسê قديش المفروض تكون لدى كل من الأنثى والذكر؟ Walla ez va pirsgirêka nikarim bersiva wan. Ev pirsgirêk ev ne li cem min in. Ev bersivê wan li cem min nîn. Belê. Dilo dibêje تسرع في القلب كل فترة مع العلم عندي تضيق خلقي yek ser çara. Tedayê xulqî çi ye tacî? Bes wilo danî xulqî yek ser çar e. Ev na bêguman gengaz e ku ev na yek sedemê wê nabin. Bes divê pişkinînê xudda dereqî ji xwe çê bike. Tîryoîd. Giştî pişkinînê taybetî çê bike. Bêguman ana sedemê herî balkêş herî darî çava jî bo teserruê ku pirsgirêkê dil tune bin ew çika dereqî ew na wextî carna ferq neşat pêr çê dibe ew na dihêlê pirsgirêk nedî çê dikin carna yani xwe zanî yani doktora yani التهاب çi التهاب ضغط têna nexweş bilind dibe nexweş xwînawî kêm dibe ev na jî gelek tiştene bi rastî ku dihêlin teserruê çê dibe. Ev pirsgirêka wî ne wextê tedayuq hebe lê bi şiklekî dewrî îko dil ji xwe çê bike û ji xwe hebe derman hene bi rastî ê ku didine wana û ev dillêxistina zêde normal dibe yan kêm dibe. Ekrem Xelîl dibêje hel min el-darûrî exz pantoprazol مع المميعات بالرغم من عدم وجود مشاكل في المعدة. Toprazol slavê min Ekrem Xelîl ke bêguman baş e wella çalak e. Serçava ekîd dikinê de slav. Serçava. Zor spas serçava. Reşîd رشيد علي جان بجي دكتور أنا لدي رجفان أذيني انتيابي منذ 5 سنوات، لم أتعرض إلى أي نوبة والحمد لله، وأتناول وارفارين عيار 1، هل هذا المميع ضروري أبدله بأسبرين؟ لا أبا çê nabe. Çê nabe. Bêguman çê nabe, divê warfarîn bibe û divê dermanek û nehêl bê recefan û zeyniya wî zêde bibe yan jî bilez bibe. Çê nabe, evna çê nabe. Eger evna divê ji xwe îko dil çê bike, meyzên ka çawa ke pirsgirêk tune bin, yani ew ferahbûn di uzeynê de di guheka dil de çênebûwa, evna divê serdana diktorekî taybetmend pispor nexweşiyê dil bike. Belê. Kêliyadî Gulan pirs ji me kir ser mesela cem wîna kolesterol bilind bûwa. Dibê emrên pênciha HDL 40 e cem wîna û LDL cem wî 146 e û şekir 93 ye. LDL gelkî bilind e cem wîna. Ev ê LDL ê zerarê dike, ê go jalta de çê dike. Pêwîst e rewşa xwe kar rabûn û rûniştina xwe meş û vir de wir de çê bike, aspirînê bibe ev na jî wê dermankî ê go kolesterol ê go LDL dadixin wê bibe bi rastî atorvastatin eyar 20 yan eyar 40 wê bibe rojê libekê êvarê berê razî. Belê Hejar Têlo dibêje ji bo ku dilê me baş bimênê gerek ez çi gava bavêjim ji bo ku yani nekeve wî warê teng de bi erebî danê لكي يبقى قلبي صحي ما هي الخطوات التي يجب أن آخذها؟ Wek me gotî bila hej xwe hebê pişkîniyê xwe çê bike her 6 meha îko çê bike ECG çê bike û dermanê xwe bibe bimeşê sporê bike ev na jî karin xwe biparêzê ji nedubarekirina ew newbê gotê din. Nê belê em zên bê kî jî pirs ji me kirine. Rojda Hejar dibêje ارتفاع وتسرع ضربات القلب خروجا من الحد المعقول بسبب تناول بعض مكملات الطاقة مثل كارانتين أثناء تمارين الكارديو هل لها تأثير سلبي مستقبلا؟ Ew bêguman êgo ev mutemîmat taqa dibê bêguman dibê wek mişter gotî dibê herê cem diktorê dil pirsgirêkê xwe çareser bikê hebin nebin jî dibê bikihê wê yani piştrast bikê tiştek bêrtine heger tiştek bêrtine be karê tu mişkile tine karê va tişta rojana bikê û tu pirsgirêk berçênabin lê eger pirsgirêk hebin çênabê va tişta temam. Belê. Cegerxwîn Temo dibêje her çend heyva gerek yek herê doner teberruê bi xwînê bike. Ew na bi girêdayî bi hemoglobîn de di heyvê de. Girêdayî bi hemoglobîn ve eger bilind bê karê her şeş meha bidê. Her şeş meha. رشيد علي جان دبيجي بعد إجراء إيكو القلب لعدة مرات كل شيء طبيعي لدي فقط يوجد أم دم صغيرة بين الأذنين ووظيفة القلب جيدة. راستين برساي في منكر. Tu pirsgirêk tune ne ew jî wek bi xwe yani divê heş xwe hebê. Belê. Dermanê xwe pirsgirêk nîn tu pirsgirêkê wilo xeter û biv li ser jiyana wî tune ne cem doktorê xwe bimêne û her şeş meha va tiştê got me gotî dîsa em dubare nakin ji xwe re çê bike ê pir baş be. بله دكتور فهد تيشي دبي دكتور مامو شكرا لك ولا زميلة والصديقة دكتورة ورفنت سرچاوا دكتور دكتور پرسەکەم هەیە کەنگی مرۆڤ حاجەتی ئەم دبهیزن قەستەرە قەستەرە چییە؟ چ دکن دوێ درێدا؟ ڕاد وەختێ مە هەیە وەخت هەیە. قەستەرە ئەبنا بێگومان تەمەنی قەستەرە 40 ساڵ چێ بووە قەستەرە ئەڵمانیا چێکرێت خەزانێ ناژی براستی یعنی ئەبنا ئاڵاڤێ هەری ئانا پێشکەتی دەستنیشانکردنا نەخۆشیە دل و دامارێ دلدا بێگومان ئانا قەستەرە کەتیە بێژە کەتیە هەموو وارێ ژیانێدا حەمە ئەندامێن لاش جهێ گۆ دامار تێدا هەبن دکارێ قەستەرە ژێر چێ بکێ. بێگومان وەک ئیرۆ ناو دەنگ بووە قەستەرا دل ناو دەنگ بووە. قەستەرا دل چییە؟ قەستەرا دل ئەو ناژی ئەم دریا خوین ئەم خوینبرێ فەخزی فێمۆرال ئەم دکەبن وێدا و ئەم دچنە جەم دل ئەم دچن دەبمچێ شەهدەمار ببورە دەبمچێ ئەبهەر لەوێ دەژی خوین برێن یعنی شریانی شراینی ئارتر یعنی ئێگۆ خوینێت دلە دل جوور دەردەکەبن دەچێ وێدێ تێوانا تێ وێنەیەوە بکێشی یعنی وێنە کشاندنا دامارێن کۆرۆنەری دامارێ تاژەگولی ئەز دخوازم بێتر چکیا خۆ دە تێگەهێن کورمانجی بکار بینم بەڕاستی جلی سوودا بژیشکێت خوازم سوودەکەێ زمانی کردمە تەماشەوان و شۆپینەرێ خوا. ئەم وێنەیە وا دکێشن ئەم دبینن کا دامارێ مە ئێگۆ خوینێت تێت ڕەوشاوی چاوایە. زراڤە ڕەها تەنگە دجەهنادا کلس تێدە گەلک هەیە دامار ڤەکریە گرتیە و لوێ دێ ئەف بێژنێ قەستەرا تشخیص یعنی قەستەرا دەستنیشانکردنا عیبێن دامارێ دلدا تێ خویاکردن تەنگی ئەم چێ دەکەن بێ قەستەرە. بێگومان بەری حەمەد مەنە گوت نیشانێ نەخۆشی دل چنە مە ئەبژی بڕاستی دەستنیشان نەکرد بۆ پرس نەهاتەکردن بەس لازمە ولو هاتە بکرد گازنێ نەخۆشە چییە؟ یەگۆ پرسگرێکی نەخۆشی دامار دل پێرە بن. ئێشەکە. ئەو ئێش گران بوونا سنگێ یان گوڤاشتنا سنگێ یان ئێشەکە وەکە کێرێ لێ دکەبێ ئەو ئێش جهێ دل دەیە جهێ گۆ دل دەیە یعنی جهێ چەپێ ji سینگێ جهێ چەپێ ji سینگێ. ئەو ئێش جارنا هێدی هی دەردکەبێ ژۆر دشێ دەستێ چەپێ دەستێ چەپێ دیان تێشێ یان jî دتەبزێ vê êşêra طبعا بێگومان هەلبەت ئەv êş dom nake yani kêliyeke dikêlîne bîstikeke diçêwtê diçêwtê ev êş carna pêre xwêdan heye carna pêre dilxelandin heye. Ew madata left keve heye. Carna pê re nefes tengbûn heye, bêhnçikandin heye. Ev êş bêhtirê wêna girêdaye bi şixul ve, bi kar ve, bi bar giraniyê ve, bi meşê ve. Belê. Ev nexweşî di bêhtirê caran de wextê tu xwe vedihesênê diçê. Yan jî tê hebeke nîtroglisîrî bikê bin zimanê xwe de, te dît tê rewşa te baş bû ew êşa diçû. Ev hemê nîşanên nexweşiya dil e yanî stênokardiya em dibêjin. Belê. İskimya, iskimya dil yani iskimya dil yani kêm xwîniya diçê dil. Belê. Ev jî nebê ev diwarê nîşanên û berjengên ku nexweş jê gazina dikê û tê jê bide. Ji bilî wêna jî eger ev tişt heme nebin jî carna tu ECG çê dikê ji nexweş re guhertinên xuya û diyar ê iskemya di ECG de tên xuyakirin ST depression e, ST elevation e, bê go nexweş carna gazina dike. Nexweş gazina nake. Dest pê çê dike tu dibêje bisekine. Raweste çiye diktor? Em ê te bidin nexweşxanê. Ya diktor tiştek bibe tune em li vê dê biryara nexweş ji me ne giring e bi rastî. Ev na jî ji ber ku xuya ye nexweşê me 10% hene ê ku nexweşiyê dil bar çê dibin bê ku gazina çikî bikin. Em dibêjin silent ischemia. Yani yani نقص تروية صامت جلطة صامتة ev bêhtirê wane nexweşiyê ku şekir bar hebê nexweşiyê temenê wa mezin bê. Em na ev nexweşiyê halo eger ev na jî nebû carna îko ji war çê dikê tu dibînê nexweş tu dibêjê nexweş wek damarkî te hatiye girtin. Li gor liv û tevgera muskula dil tu xuya dikê. Di va tişta teba de yan jî nexweşek tê tiştek tune tê tê stres tê jê çêkê îxtîbar cuhd tê qonaxa duwemîn de tê bê diktor sîngan êşa diktor nefesa xwe tenik diktor ez nema karim û tu dibînê jî ECG tê guhertin di va her çar tiştê bendê ku mişter gotin ev şert û mercê ku ez ana dibêjim ev nexweş em ê çin em ê qestera çê bikin yan jî em ê pêşî dermana bidinê de rewşayê piçikî baş bibê û dû tê qestera çê bikê armancê çi ye armancê ewa ku em karibin destnîşan bikin kar damarê wî çawa ne, çawa hatine girtin, çi rengî hatine girtin, ew ê çawa çareser bibin, hingî jî vêca em ê biryarê bistênin, em ê nexweşiya şiyêne neştergiriya dil ya em ê jê re bêjin ji te re damarê te teng bûne divê em ji te re fereh bikin bi çandina rasora yan jî em ê bên çek ji te re pêwîst nîne tê dermanê xwe bî û heş xwe hene. Belê. Ev e kurtasî qestera dêl armancê wê na û sedemê wê ne. Belê. Doktor carna tenha te da xuyakirin wextê êş dikevê dil de. Carna jê kolon jî teşenucat kolon de çê dibe êşayê tavê jê dil resan hinek dibê wele dilê min têşê dest tevizê yanî hinekî eradê teqrîben nêzîkî hevdû ne. Wî çawa em ê ji hevdû cida kin ino ev kolon e wila ev dil e? Ana ev pirsgirêk navbera me û Doktor Ekrem Xelîl de ye bi rastî. Pirsgirêk navbera doktorê hinava de û doktorê dila de ye. Ev na jî ev ana nexweşiyê dil nexweşiyê dil em bêjin iskemya inferior heye û anterior. Yani iskemya nizm û ya û ya li pêşî yani. Iskemya nizm jî ew na jî şîka dil de yani. Nexweş tê cem me gaznê wî çi ne? Mehda wî tê şî. Erê mehda wî tê şî. Nexweş dibê diktor mehda min tê şî têkiliyê bi re tune ne. Carna jî ew der tê şî û ji wê dê diçê jor tê şî. Û carna dûr dimînê. 23% nexweşê me ê ku di navbera me û diktorê ê hinavan de hene bi rastî nexweşiya dil heye ku nîşanên nîşanên me'dê didê, nîşanên kolon didê. Ev jî xuya dike bi rastî nexweş wextê tu sî çê dike, wextê tu nexweş bi rastî tu pirsa jê dike, pirsene pirsene xuya jê dike nexweş erê êşa êşa ku di me'dê de be jî ku meşê ve girêdayî bê ew ya dil e. Ku talê ve girêdayî ew ya dil e. Belê. Ev na jî bi rastî divê were çareserkirin û pir şaşitî bi rastî di vir de hatin çêkirin. Nexweşiyê dil in, çûne cem nexweşê hinavan, pirsgirêk dermanê hinava daye wan, nexweş baş nebûwa yan jî meselen tenzîr çê wî hatiye kirin jî tişek xuya nekiriye derketiye meselen bêguman bo nimûne bo nimûne piştra nexweşiyê dil bo derketiye. Mijwar anco çê kiriye bi rastî ana par di nexweş hatin cem me ji diktor me hevalên me û çareseriya xwe dibin ev şeş hêva jî bi PPI û ev nexweşiyê ev dermanê ku ji bo. Qerha didin ji bo iltihaba me'dê didin, ji bo îzofagî reflux îzofagî didin bi rastî em ji wan re engûşê didin pirsgirêkên dilê damarê dil e em rasora ji wan deynin bi rastî nexweş dibe dihesê û ew nîşanên ku berê ji wan re dihate xuyakirin bi rastî hemû bûn nexweş êdî nema ti serdana doktora dike û rewşa wî na û nexweşiya wî nehatiye çareserkirin. Belê. Doktor carna em dibê wela iltîhab li dora dil çêbû ew xişayê tenik. Gelo ew sebebê setema wê iltîhaba ku li dorayê çêbûyî veyrûs e, bekteriya ye? Em çilo zanibin û iltîhab? Ana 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 iltîhabat pir li dil çêdibin. Endokardayt hene û revmakardayt û miyokardayt hene û perikardayt hene. Yani ê yani xwe zanê dil sê şik sê qatin ê dil. Belê. Endometrium û muskula dil û perikardium. Tamam? Evna û her sê jî yani dibe ku bware iltihab çêbibin Sedemê wêna dibe nexweşiyên em dibêjin nexweşiyê xwebirgîriyê ne bergîriyê me ne ezatiyê ne nexweşiyê iltihabat me vîrusî hene. Korona de korona de nexweşiyê ev çê dibin ev dibe ku ev ne her sê bare çê bibin. Korona de bi rastî nexweşî hatin cem me di perikarditis hatin cem me ê ku Pêlê kar û dil de em na jî heme çareser dibin bi rastî bi pirsgirêk bi dermanê me em didine wana em wan dişopînin û nexweş bi rastî bi va dermana baş dibe ji ber ku te ji wa re bi rastî destnîşan kiriye ka sedem çi ye sebeb çi ye. Dibê nexweşiyê sil sil tuberkulozis va tişta çê dike. Yanî pir nexweşiyên vîrusî ê bakterî va tişta hemû çê dikin em na jî bi rastî divê di navendeka pispor de bê dikaribê hemû tişt nexweşiyê xwe çê bike û pir baş. Belê destpêkê jî me behsa nexweşiyê dil wextê dema zarok nû çê dibê. Gelek zarok dibê dilê wê na qul hatiye. Doktor ew çawa çareser dibe? Ew pê re dimênê heta mezin dibe û li wextê biçûk gerek jê re emeliyatê çêkin. Ana rojane li cem me hene navenda min ya nûjen heye navenda nûjen a dil heye bêguman ev enstrûmentê hemû cem me hene îko ji bo zaroka cem me heye îko êdî heye cem me ana rojane hene nexweş tên cem me zarok in mehane salane qul di navbera wa de hene ew qulê wa jî di navbera du guheka de ne yani PSD yani di navbera du uzeyna de ne. Navbera di hûrikê dil de ne, hûrik buteyna de ne, VSD ne, nexweş hene PDA ne, ew weslek di navbera di navbera şahdemar de heye û xwînbirê fişkê de hene yanî rîawî û ebhar de hene. Nexweşê em bêjin wa tetralogy of Fallot heye, pentalogy of Fallot heye. Nexweşên hene bi hûrikekî ne, buteynekî ne. Pirsgirêk bi rastî hene pir in, ev jî çareseriya wan e bi rastî em ji wan re destnîşan dikin, em dine xuyakirin û em nexweş vediguhezin cem niştirgîriyê dil bi rastî ê cerrahê qelb ew ne ji wan re şê dike. Her nexweşîk demeke wê heye, her nexweşîk kêşeyekî wî sînorkirî heye yanî wezneke wî heye. Yanî nexweş ew na jî cem wan e pîvanên wan hene Li gor va pîvana nexweş divê were çareserkirin, nexweş divê dûr nekeve, nexweş divê yani nexweşin hene got ew dûr xistin, bi sala xistin, êdî di çêyekê ji war e, di niştergîriyê ji war çêyekê çêneke nema fêde dikin. Nexweş kete dikeve sistbûna dil de, qusûr qelb de û nexweş êdî li ser dermana bê heta çarenûsa xwe ya weke dibêjî ew ya xerab bibînê bêguman. Lê mixabin. Belê em pirsê temaşevana civîn temo dibêjê عند أخذ إبرة تخدير أسنان أو تناول أدوية المعدة يزيد من دقات القلب هل هذا طبيعي؟ لا ne طبيعي na. Na ne طبيعي ev na çê nabe bibe ev na dibê pirsgirêkê xwe çareser bike ev na dibê ku gengaze pirsgirêkên dil hebin dê çareser bike û dûre êdî wa dermanê xwe. Belê Mizgîn Necarî dibêje her غدة درقية لها تأثير على القلب؟ Ev na ji xwe me got ev na ev na ev na ev endamê herî balkêş e û herî bi bandor e li ser dil bi rastî. Ğudde dereqiyê wextê kêm dibe pirsgirêka çê dike, bradikardiya çê dike, wextê zêde dibe jî qert neşa bereq teserueke çê dike. Ta dikê re cefan û zeynî çê dike nexweşana. Belê. Bêguman ev nexweşî ana bi şêweyekî rotînî nexweşê ku sertana me dikin, nexweşê ku SVT li cem we hene, nexweşê ku gorecepxan li cem we hene, em bi şêweyekî dewrî û şêweyekî xweber em em pişkinîna xidê ji we dixwazin. Tî isqat şem ji we dixwazin. Divê çê bikin. Pirsgirêk hebin divê serdana diktorê taybetmend bike bi vatişta pisporê bi vatişta bike. Bêguman e. Nexweşê pirsgirêkê dil hebin divê vêna çê bike tî isqat ji xwe re çê bike bi şêweyekî dewrî. Merwan Kundî dibêje Sîmevastatîn 40 milîgram her هل هذا الدواء جيد ضد الكوليسترول؟ ببورە. Sîmevastatîn baş e, baş e. Pirsgirêkê jêr çênekê baş e. Êşên êşên di laş de çênekê baş e. Tu pirsgirêka tu bandoreke negatîf li ser kezebê neke pêwîst e bê tu muşkil. Ew karê dûv re karê kêm dike yanî. 20 bike 20 yanî sêmestafîn 40 karê 20 bê ji bo xatirê pirsgirêkên carna dermankî giran e bi rastî carna nexweş gazina jê dikin lazekê ema wextê ti gazina jê neke yanî wê wê fêdê lê be qizincê lê bike ti zerara wê tune. بله رشيد علي جان بجي دكتور هل هناك حل وعلاج شافي لرجفان الأذين في ألمانيا كما يقال عن طريق القسطرة الكهربائية وما نسبة نجاحها؟ Ev na pirsgirêka bêrim bêguman ana pirsgirêka nû e ya ku ana yek ji astengiyên herî xurt ê kehreba dil e ana navendên pispor divê ana li dinyayê cîhanê di nexweşxaneyê dil de navendê pispor ji bo lêkolînkirina kehreba dil hatine çêkirin. Recefan Huseyîn jî yek ji wan e. Eger bi dermana çênebe, eger pirsgirêka çêbike, eger rojana serê nexweş biêşêne, diriya qestera de çê dikin û kehreba dil rîn hene, rîn hene di dil bi xwe de ew rî ê ku pirsgirêkê çê dikin dişewitênin. Ablation em dibêjin, dişewitênin û nexweş beşek ji nexweşa sûdê digirin, sûdmend in di vê de. Û beşek jî bi rastî sûdê wernagirin ew jî girêdayî tiştên din e. Belê Diya Eyaz dibêje مساء الخير دكتور أنا مريضة مريضتك عندي احتباس سوائل عم استعمل مدر وما بستفاد عم اخذ اوفاروكس ده مع العلم انه عمليتي عملت لي ايكو قلب وتخطيط كانوا طبيعي بس عندي عدم انتظام الضغط بسبب الانحباس شو الحل مشان هالانحباس كتير دقيقة اميزين تشجدانيا كتير يزعجني. اها مادام نخوشات بلا ديسا سلامي ملكة بدك تقول جم ديسا ولا جم تمام هات بيرام اري ابنا ما حمد ير شيكر ما البومي ير شيكر ما بشكنينه گشتي تبي ير شيكر دلي باشا گوشكي باشا با سوال بجا ابنا وقتی سدم نوی ناس کردن براستی ام لازک دنوانا ام با درمانه و ئاوێ دەردخن جلاش ئەم دنەوانە حتا دەمەکێ و پێویستە تانسیۆنا خۆشی هەژی هەبێ کۆنترۆل بکێ و دەرمانی خۆ بێ ئەبە یعنی تشکی نکانە ژێر بکەن بەرگۆ شتێ وێ تەب نۆرمالن پرسگرێکی چکاتن بووجی نۆرمال بێ وێ نابی دەرمانی خۆ بێ هێدی و حتا ژێ بێ سەوالە کێم بکێ خواردن وانە شتێ وانە کێمکردنا خوێ تەب بێگومان ناژی سەوالە شێ بکێ و دەرمان هەنە ئێ گوت هێلن وەک دزانێ کۆرتزۆن هەنە سەوالە ئاوێت لاش دە هێلێن ناهێ دەرکەن. بەێ ئەم ناچارن بۆ ئەم دیۆریتیکا بتەوانە خاطرێ ئەو ئاوازی دەرکەن. بەێ أهلا وسهلا آمو سرجعوا محمود تمو إذا كان القلب في الجهة اليمنى ما الفرق؟ أي آمين موتا سلامي ملكة البرسكواني بينا ماشي انا دل بيجومان دل جهه شقي ده اسنجي ده صدي مليون بمليون بلكي هر ده مليون دلكي راست بيني او دلي راست اگر وك مريكي قلب عندي بي تبرس جريكتنا بيجومان تبرس جريكاتنا خوش يعني انا تقازنا ناكي لي دلي راس وقت دلي شب شاوا نخش كبي شب راس يقول يعني همان نخش بيت كبن دبي هش خابي دبي درماني خابي چنكي لي جارنا بيجا او دلي راست انجاما تشوه كده. Ew dilê li rastê encama teşewuhekê de wilo çêbûye. Carna pirsgirêkê devmiçe hene, semamate hene, carna qulin tê de hene û carna jî rastî pirsgirêkên damara jî tê de hene ew girêdayî ne bi ew teşewuha ku pêr çêbûye. Lê pir nexweşiyên hene ê ku belkî 10 nexweşiyên hene ê ku dilê wan rast in, pirsgirêka wan tune ne, pirsgirêka wan pirsgirêkê dilê çep in. Tiştê ku bi çep re çêdibe baran re çêdibe. Tim pirsgirêk tune bi rastî. Bela kesê ku dilê wî rast dibe bela netirsê tim pirsgirêk tune ne. Ew pirsgirêkê bi temen bi girêdana wê pê re çêbin. Niqsiterwiyê heye, tansiyona wê pê re çêbibin weke weke kesên din. Belê temaşevanên hêja bernama me berdawî bû. Em gelek îşev gelek kêfxweş bûn dektor. Em bi xwe nehsan bi rastî gelekî mijareke xweş bû û înşallah em careke dî mêtekine mêvanî xweş bû ku bi rastî hê gelek pirsê me hene lê dem derbas bû cem we jî dereng e ekîd sibe karê te jî heye. Ez û Kadrê bernamê Civak TV em spasiya te gelekî dikin ku îşev tu bûyî mêvanê me û te derfet da me. Ji bo ku em bizanin rewşa welat bi rastî mesela kahrebê û înternetê ew gelekî carna jê yanî problemê çêdike bes elhemdulillah bi silametî derbas bû. Gelek em kêfxweş in û em spasiya te gelekî dikin û spasiya temaşevanê hêja dikin ku bi vî rengî jî gelek pirs kirin em gelek kêfxweş bûn. Şev xweş. Spas, zor spas Doktor Rofin, spas ji bo ekîpê we, ji bo Civak TV em kêfxweş in bi rastî. Pirsgirêk gelek li cem me hene, mijar pir hene. Nexweşxana dil û çav heye bi rastî. Ev na jî saziyeke gelkî di dema xwe de çêbûye. Saziyeke tenduristî ye, rûpeleke herî rûnak e. Em dixwazin bi rastî di paşerojê de Ez dixwazim pêşniyar bikim em karibin li ser vêca kar û xebata wê biaxivin, li ser beşê wê ne, li ser kesê ku sûdê jê werdigirin, sûdmendê wê ne û li ser gelek pirsgirêkên tenduristiyê em karin bi rastî bi we re parve bikin, zanyariyên, agahiyên dayî bidine we. Em jî kêfxweş in û em ji we re dibêjin em sînga xwe ji we re dikin, em gilî û gazinê xwe jî di riya we re ji xelkê xwe re, ji temaşevanê xwe re, ji nexweşê xwe re Bi rastî cihê kêfxweşî ye, em pir zor spas dikin. Em bi hêvî ne ku alavê ragihandinê bi rastî ronahiyê bavêjin li ser va pirsgirêkên me, li ser va tiştê me. Em dixwazin dengê xelkê me, kêm û kasiyê me hebin, karibin bigihin komelên xêrxwaz ên derva, saziyên tenduristiyê, textorên me, karmendên tenduristiyê ku derva yê ku tarawgehê ne, yê ku dûrgehê ne, yê ku dûrî me ne. Karibin bibin balyozê me li we re, karibin tiştina ji me re bikin. Pir bi zehmetî, pir bi dijwarî pêdawîstiyên tenduristiyê digihêne cem me. Pir kêmasî hene. Xelkê me gazina dike, xelkê me rojane bi êşê dikişênê bi rastî. Ev na jî wê em dixwazin pirekê çê bikin bi we re ji bo ku em karibin heta dawî yanî pirsgirêkên xelkê xwe çareser bikin, alîkariyê wan re bikin. Rewşa me ya aborî ya tenduristî hemû bi rastî ne di asta herî pêwîst de ye. Pirsgirêkê alemî hene, belengazî, hejarî heye. Em na jî bi rastî dixwazin ev na jî kesê me ku li derve li me guhdar bikin, karibin tişta ji me re pêşkêş bikin, em jî karibin ji wan re bersivên hebin, pirsgirê pirsê hebin bersiva wan jî bidin pir xweş bê. Spas ji we teva re em kêfxweş in. Kêfxweş in. Bi navê xwe, bi navê nexweşxaneyê em ji we spas dikin. Em bi hêvî ne û karibin rûpel ne dî û semînar ne dî bi hev re bi hev re gengeşe bikin wê cihê şanaziyê û serbilindiyê bê. Spas ji we teva. Şev xweş. Em jî spasiya we dikin û înşallah rojê pêş de pêşerojê de em ê gelek semînar jî wê hebin û wê guftûgo di navbera me de wê gelek tişt em ê ser axivin û em ê ser nexweşxana we jî axivin înşallah di rojê werê de. Şev xweş, mênet xweşiyê de. Spas.